Li Tirkiye ji ber pergala bîrdoziya fermî pergel hene ku ji çand û zimanê xwe hatine dûrxistin. Çand û ziman ku ji bo gelan nebe ye û her tim hedefa sereke ya dewleta yekperest e. Ez li gelek bajarên Tirkiyeyê geriyam. Min gelek xelk nas kirin. Ji hemşîniyan, heta Lazan, heta Çerkesan, heta Ermenan, heta Roman, heta Suryanan. Min şahediya helandina hin gelan a bi ziman dest pê kiriye û çawa paşê jî cewhera xwe hatine dûrxistin kir. Meselen, li Rizê jineke hemşînî ji ber ku bi zimanê xwe nizanîbû û êdî pir kêm zimanê wan tê axaftin, acîziyan dikir. Lêbelê, li ser rexneya min a bîrdoziya dewletê ku ji dibistana seretayî heta hetayê çawa tirkperestiyê li ser gelan ferz dike jî tozê li dewleta xwe dananî û tirkîtî parast. Dîroka Komera Tirkiyeyê ku helandina civakê jêra weke kevneşopiyek e, pirrengiya erdnîgariyekê ji bo yek neteweyî wiha dide windakirin. Wendakirinê jî bi ziman dide destpêkirin. Di pergala netewe dewlet de ger zimanê te nebe tu nikarî xwe weke milletekî bide ispat kirin. Bo vê yekê zimanê te dihelîne, çanda te ji holê radike û dixwaze ji Tirkan jî bêhtir te bike Tirk. Meselen, min herêma Behra Reşê pir kêm Tirk nas kirin. Lêbelê, em dibînin ku nîjadperestiya herî mezin jî dîsa ji wê derê derdikeve. Dewleta yekperest bi ser nekeve jî bijaftina herî mezin li ser Kurdan dide ferz kirin. Piştî axa Kurdistanê di nava çar dewletan de hate dabeşkirin, Kurd ji bo hebûna xwe biparêzin, berxwedaneke bêhempadan û hîn jî didin. Têkoşîna zimanê Kurdî parçeya herî mezin a wê berxwedanê ye, ku di oxira wê de gelek berdêl hatin dayîn. Kurdî hat qedexekirin, Kurdbûyîn hate qedexekirin. Bi sedan dayîkên me yîna êpek etiş a ku di zindanên derbekan de tenê yek gotina Tirkî ji ber kiribû û ji kurê xwe yê girtî re gotibû kembar atiş nasılsın, rastî wê işkenceya dewletê hatin. Dayîk û bav nikarîbûn ji zarokê xwe yên di zindanan de dihatin girtin re bi Kurdî bibêjin tu çawayî jî. Ne tenê zindanan de. Di tu sazî û dezgehên dewletê de Kurdî nehat pejirandin. Erd, ezman, ziman, hebûna Kurdan hate dagirkirin. Hatin girtin, hatin kuştin, hatin koçberkirin, hatin windakirin. Kurd li bajarê Tirkan hatin linçkirin, bi malbatî hatin qetilkirin. Di kolanan de hêz stranê Kurdî tên astankirin. Em hemû bi çavê xwe dibînin ku çawa bi awayekî organîzekirî hewildana ji holê rakirina Kurdbûyînê tê kirin. Lêbelê, em dihêlin ku Kurdî ji malê me ji jiyana me bêdûrxistin. Heta duh dayîkê me ji ber ku bi Tirkî nizanîbûn, rastî işkenceyan dihatin. Îro jî zarok û ciwan an bi Kurdî nizanin, an jî bi Kurdî naaxivin. Li ser vê yekê dixwazim behsa du mînakan bikim. Behsa du jinên Kurd ku di ser demên cuda û li bajarên cuda de ji ber ku bi Tirkî nizanîbûn, çawa nikarîbûn nan û şîr bi dest xînin. Ez ê behsa diya xwe ya li Aydinê û Şîlanê a li Stenbolê bikim. Tevî perê zêdeyî jî. Malbata min ji sala 1970 heta niha li Aydinê dijî. Ez li wir çêbûm û mezin bûm. Malbata min yek ji wan malbatan e ku ji ber Kurdbûyînê gelek zehmetî kişandine û rastî nîcadperestiyê hatin. Diya min zînê li gel ku di fabrîqeyên Tirkan de dixebitî jî ji ber wê nêzîkatiyê weke helwesteke xwe li Tirkî dananî. Hê jî nikare xwe bi Tirkî îfade bike. Çend sedemên trajîdîk a wê helwesta diya min hene helbet. Lê ez ê behsa çîroka wê ya şîr bikim. Di navbera min û birayê min de tenê salek heye. Bo vê yekê jî şîrê diya min têra me nake. Diya min li gundê ku dimîne diçe çend malan bo şîr bistîne, lê belê ew nêzîkatiya dewletê ya li hember Kurdan bandor li ser gundiyan jî dike û li gel perêzê de jî gundî şîr nafroşin diya min. Vedgere malê û heta bavê min tê hewl dide me bi çayê têr bike. Diya min kengî behsa wê çîrokê dikir, her bi kelegorî dibû. Ji xwe tiştê ku rastî malbatê hatin kir ku weke sekineke di nava malbatê de tenê Kurdî bê axaftin. Ji ber vê yekê Kurdên ku ji ber zextên dewletê koçî wê derê dikirin û di nava çend salan de çawa ji Kurdî qut dibûn,
me matmayê dihiştin. Bisaya Kurd û çapemeniya Kurd ew helwest weka polîtîk berdewam kir. Lêbelê ew helwesta polîtîk êdî li ser nifşên nû nayê berdewam kirin. Bi zarokan re yan bi Kurdî nayê axaftin an jî ji wan re nadin fêmkirin ku çima divê ji Kurdî fedî nekin. Fedîkirina ji zimanê xwe. Min Şîranê li Stenbolê nas kir. Di sala 1995 de ji ber zextên dewletê di 4 saliya xwe de tevî malbata xwe dibe koçber. Ji xeynî bavê tu kes bi Tirkî nizanîbû. Rastî cudahiyê, rastî nicatperestiyê tên. Şîlanê serpêhateyeke xwe bi kelegorî wiha dibêje. Kesî rû nedida me, tehdel me dikirin. Em diçûn dikanê, lê ji ber ku Tirkiya me tune nebû, dikandaran nan jî nedida me. Heta bavê min dihat, em bê nan diman. Dema wê ev bîranîna xwe bi min re par vekir, diya min a nikarîbû şîr bistîne hate bîra min. Min berê xwe da keça wê hîreyê û min xwest ew bi min re Kurdî biaxive. Lê hîra ya biçûk Kurdî nepeyivî. Fedî kir û reviya. Min ji Şîlanê pirsî. Wê jî got, erê bi Kurdî dizane, lê ji xwe ew zehmetiyan mîna me nakişîne. Ji ber ku Tirkî baş dizane û dikare xwe baş îfade bike. Mînaka Şîlan û diya min mînakeke işkenceya li ser Kurd û zimanê Kurdî ye. û mînaka zarok û ciwanên di vê serdemê de naxwazin bi Kurdî biaxivin û ji bo zehmetiyan nekişînin Tirkiyeke baş diaxivin. Mînaka herî mezin a helandinê ye. Em hemû ji neçarî zimanên dewletên serdest ên ku em lê dijîn hînbûn. Me neçar hiştin ku em zimanên xelkê ji zimanê xwe bêhtir bizanin. Me neçar hiştin ku em ji Tirkan jî bêhtir Tirkiyeke baş biaxivin. Niha jî me neçar dihêlin ku em bibin amûra helandina xwe. 21 Sibatê roja zimanê zikmakî. Bu münasebeta 21 Sibatê roja zimanê zikmakî ya cîhanê li ser Kurdî çalakî, daxuyanî û axaftin têkirin. Daxwaza perwerdehiya zimanê Kurdî têkirin. Helwesta dewletê ya li ser zimanê Kurdî zelal e. Ew li aliyekî. Beriya her tiştî divê em ji zimanê xwe hez bikin û pê biaxivin. Li kolanên bajarê Kurdistanê êdî wisa bûye ku zarok tenê bi Tirkî diaxivin. Tu mikrofonê dirêjî Kurdên li metropolê dikî û rexneya tu çima bi Kurdî naaxivî dikî, dibêjin, wa li memleket kes bi Kurdî napeyvema em çi bikin. Ev yek tam ji raveya nivîsa min a dixwazim çi bibêjime. Divê siyaseta Kurd, saziya ziman û çandê di vî alî de hêb hesas bin, hê çalektir bin. Stranek, helbestek, lîstikek an jî daxuyaniyek bi Kurdî li ser kesan çawa bandorê dike ji zaroktiya xwe dizanim. Kurdî kaniya Kurdistanê ye. Bila ew kanî her bi her ke. Bila tu kes nehêle ew kanî biçike.